Birêz Îsmaîl Bûbê gelek spas bo beşdarîbûna te bernama me. Birêz Îsmaîl di derbarî hewldan û amadekariyê gotê kirin ji bo kombûn yan civîna Sûçî. Nerîna te tê di çawa yê? Ev gavên ku tê kirin wê karibe rastî tiştekî li ser erdê bike, wê karibe çareseriyekê peyda bike. Niha bal tev di li ser Sûçî yê. Heger em bêjin beşê din li Esîtana yan li Cinêvê gelekî gav bi dest neketin em bêjin yê yê bikarhatî. Wê çawa be li gor xwendina te ji rewşa ku niha dibe li Sûrî û li dervî Sûrî jî ji aliyê navnetewî? Gelek sipas dikim ji te û temaşevanê me nî hêjar e. Bi rastî ev dirêjkirina şerê ku li hundirê Sûrî çêbûyî bi sala ketî sala 70 de wa ket sala heştayî de gelek mubadere hatin kirin ji bo ku ev çareseriya rewşa Sûrî bê kirin. Lê mixabin giş bi feşelê hatin çêkirin. Yek ji vana mesela Cinêvê bû, Cinêv wa giya 80 jî hîna çi çareserî ji rewşa Sûrî re nehatî kirin. Estetana jî eynê bi wê rewşê, ew jî ro bi ro li ber xerabûnê de re. Îro gava ku terha mutemerê Soçî tê kirin, ev mutemeraya ye belkî hêvî din ji miletê Sûrî re bê çêkirin. Yanî ew hêviyê wilo em bê tê em bibînin nexuyaye di hînayê, lê divê miletê Sûrî li hevdû xwe xwe rûnê. Ev mubadera hatî kirin, divê miletê Sûrî li hundir ji derve kesî ku ji dervî Cinêvê ye, kesî ji dervî Îstîtana ye, bi gerekî li hevdû rûnên. Çi teref li hundirê Sûrî de heger neyên bi hevdû rûnenên çareseriya Sûrî çê nabe. Divê çi kes neyê eqsakirin di hundirê vê çareseriya Sûrî de. Mixabin di welê iqlîmî bi zanebûn vî karî dikin gelek dihêlin ku ezma Sûrî bêtir dirêj bibe. Ji bo vê ya jî mutemerê Soçî ku çê bibe belkî wek dibêjin wan ku wê ji dervî Cinêvê nêzîkî hev bikin û helekê aşitiyane bi hevdû re karibin gavkê bavêjin. Belê, Rûsya li gor agahiyan do Rûsya û hikûmeta Sûrî bi hevdû re vexwendin di na ji êlên erebî li Sûriye bi taybetî li bakurî Sûriye ji wan xwestibûn ku nûnerê xwe bişînin ji bo Sûçî. Ev gava han çawa tu dixwîni? Gelo Rûsya baweriya wê nema bi tevgera siyasî ya Sûrî tê, ji ber wilo berê xwe dayê êl û eşîrên erebî yan jî êl û eşîrê Sûrî bi giştî ji bo ku karibin amade amade bibin yan jî xebatê xwe li ji bo rewşa Sûriye bikin, çareserîkê Sûriye peyda bikin. Mamoste, her kesî di hundirê Sûrî de gerekî xwe bibîne xwediyê Sûrî. Gava ku di rejîma Sûrî ya nîzama Rûsî jî van kesa dicivîne, ev însanana Sûrî ne. Tu nikari van însana dûrî hela aştiyane di hundirê Sûrî de dûr bixe. Rast e, mumkin e zilamê nîzamê bin, ê ku zilamê Îranê bin, zilamê Tirka bin, zilamê Qeter bin, zilamê Siûdî bin. Lê gava ku welatîkî Sûrî bi, ev welatiyê Sûrî gerekî bibe sebebek ku aramiyê bîne welatê xwe. Ew çi hedef be, çi fikra di serî wî de be, gava ku ew însanaya karibe mantiqa xwe amin bike û însanê dora xwe karibe bicivîne û aramîke bide vî welatî, em karin bêjin gaveke îcabî ye. Ji min ez jê nerazî min, ê din jê nerazî ye, ev tiştekî dibe şexsî. Ema ke ku tu miletê xwe de, di welatê xwe de, di Sûrî de bifikire, her kes divê li vî mutemerî ya li vê kongreyê çi kongreyê jî çêbibin, Lê hazir bibin ku çareserî ji vê hala Sûrî re çêbibin. Bi hezaran însan îro penaber in. Bi hezaran însan niha bin qesbê di Idlibê de ne. Li Reqayê, li Dêrê, li Ğûtayê, li hemû derê milet tê kuştin. Ema ku em bêjin em muarada ne, em li hotêla bin û em li van dera her yek ji dervî welatên Sûrî be û karibe bazara li ser vî miletî bike, eva ya dihêlin ku bêtir ezma Sûrî teng bibe, ezma Sûrî dirêj bibe. Ey me ke şexs em dixwazin ezma Sûrî hel bibe û her însan vegerin welatê xwe û Kurd û Ereb û Siryan û Tirkuman û hemî fîetê miletê Sûrî bi hevdûrê Sûriyeke ne, Sûriyeke azad, serbixwe ava bikin. Belê. Merin aliyê din ê Îran, Îran jî weke lîstekvanekî serekî bû di rewşa Sûriyê de. Niha rewşa Îranê aloz e, xwepêşandanên li dijî rejîma Îranê derketine. Wê ev bandor li ser rewşa Sûrî bike di nerîna te de ev tiştê ku li Îranê çêdibe? Yanî em çi dewletê ku îro te'de li miletê Sûrî kirine, tabî tiştekî ne gelkî ne baş bû yanî Îranê tedexila wê hundirê Sûrî de û tiştekî bi qetil'amê mezin di heqê miletê Sûrî dikirin, pişta rejîma Sûrî girtiye, Hizbullahê Libnanî anînin, Feyleq El Ebas çêkiriye, gelek awa kirine. Ev şoreşa Îranê çêbû em gelekî dibînin pîroz û gelekî yanî Pêda wê miletê Sûrî bibe, ji ber sloganê ku li Îranê tên avêtin, dibê çî şê me ji Sûriyê, em birçînin, li me binerin. Ev gava hanê gaveke pîroz e û em destekê didin miletê Îranê bi kurdê wê, bi erebê wê, bi hemî fiyatê di hundirê wê de ku wê serhildana wan dirêj bibe, ku bibe senedek ji hemî miletê bindest re ku karibin welatê xwe ji bin van diktatoriya de azad bikin. Belê. Ji aliyê kurdî ve, ji aliyê siyasî ve, ji aliyê civakî kurd wê çawa be di paşeroja em bêjin van giftigoyê tê kirin, van hewldanê tên kirin di çareseriyê de. Wek em dizanin Tirkiye li dijî beşdarîbûna PYD'ê bû yan jî tevdem em bêjin encûmen ji aliyekî de aliyê ya hevpeymaniyê bû. Rewşa Kurda çawa yî niha? Hêvî heye ku Kurd îja bi rengekî yanî em bêjin eşkere derbasî nav van giftigoya bibin, ew jî bibin beşek ji van giftigoyan yan na? Kurd niha bûyî le'ebekî wek dibêje esasî di hundirê muadela Sûrî de. Em bêjin nebêjin bi dilê dewletê eqlîmî be ne bi dilê dewlete eqlîmî be Kurd cizekî esasî ne ji hundirê vê muarada Sûrî de, di hundirê civata Sûrî de. Heger çi beş ji Kurda di hundirê çi kongrî de hazir nebin, ew kongreya nare serî. Yanî îro dixwazin qesede ew îdara zatî, ew bi mane peyede dûrî Soçî xin, gava ku peyede ya tevdem nere Soçî, Soçî bi ser nakeve ji ber serê 25% Sûrî îro di bin destê Quwatê Sûriya Dîmokratiyê de ne, xwedî quwet û hêzeke eskerî ye, îro Amerîka li pişta wê ye. Wicûda wê ya li Mutemerê Soçî serkeftineke ji bo ezma Sûrî serkeve, xilas bibe. Û Encumena Niştimanî Kurdistan jî dawetlî ji wan re hatî bi rengekî wek dibêje partî partî hatiye. Wicûda wan jî li wê dekê pir baş e ji ber destûrek neh li Sûrî bê danîn. Ev destûra neh wicûda Kurda li wê dekê bi bi kîjan beşê xwe be, bi serbixwe bin, bi partî bin, bi çawa be gelekî baş e ku Kurd wicûda xwe li wir çêkin û destûreke nuh li Sûrî bi hevdû re karibin bi hevdû re binivîsînin. Belê. Birêz Smaîl Bûbê endamê Rêvebertiya Giştî ya Teyar El Xed tu me re bû ji Mêrdînê gelek spas bimîne di xêr û xweşiyê de. Sağ ol, sağ ol, sağ ol.